Ji dema ku sîstemên ku cîhan birêve dibirin bi zihniyeta netew dewlet ya ku xwe dispêre sîstema serdest ya ku jin qebûl nake bi fikir, bi raman, bi zihniyet ya zilam hate meşandin li gorî wê her tim li hemberî jinan hêzeke xurt ji bo em bêjin temsandina hebûna wê her tim van sîstemana kedekî bêhempa dan meşandin ji bo xatirê ku vê hebûna jin tune bikin. Li gorî wê jî her çi xwesî em bêjin van sîstemana hebûna jin qebûl nedikirin, li hemberî azadiya jin hêzekî xwe herî xurt derdixistin pêş. Li gorî wê jî ti carî raperînê jinan nesekinîn û her tim jin di nav hewldanê de bûn ku cewherê xwe yê ku her tim tekoşînê û sernetewandinê derxînin holê. Li gorî wê em bêjin li ser dirêjahiya hezarê salan bi sedan raperînên jinan, bi sedan jinên tekoşer, bi sedan jinên ku serê xwe li hemberî sîstema baviksalarî netewandin û her tim di nav tekoşînê de bûn derketin. Û dîroka jin yek ji dîrokên ku ew qasî kevnar û rastî jî zengîn e bi tekoşîn û berxwedêran li her çar aliyê cîhanê. Ji ber ku em jî em bêjin gelên ku di Rojhilata Navîn de dijîn parçeyekî ji vê sîstemê bûn. Ji bo wê jî şideta ku li ser jin dihate kirin ne cudayî ku şideta li ser jinên cîhanê dihate kirin. Ji xwe em bêjin zihniyeta ku sîstemên dewletên Rojhilata Navîn piraniyê wê xwe dispêrin sîstemên em bêjin ne tenê netew dewlet, gorî em bêjin sîstemên ku xwe dispêrin olan jî li gorî wê li bi navê ol, li ber navê adet, li ber navê teqalîda her tim jin rastî şidetê hatiye kirin û di encamê wê de bi hezarê jinan jî hatin qetilkirin. Ji bo wê jî em bêjin tekoşîna jinan di Rojhilata Navîn de balkêşiya wê hîn daha bêtir em bêjin ji jinên cîhanê yê wekî din jî hebû. Ev mîrasê ku hate kirin kombûnekî xwe yî em bêjin gelekî mezin da çêkirin. Ji bo wê jî li ku derê derfetek bihata derxistin jinan em bêjin ji bo derxistina mîrasê xwe wê kombûna hêza xwe derdixist holê. Piştî em bêjin em bêjin buhara gelan ya ku li Rojhilata Navîn de dest pê kir, şoreşan dest pê kir, em bêjin di Sûriyê de taybet ji xwe em bêjin tevgera azadî ne ne tevgerekî nû bû li Rojava. Li gorî wê jinan bi fikrê Rêber Ocalan yê ku xwe yek ji em bêjin rêgezê xwe yê esasî dibîne projeya netewa demokratîk, ew rêgez jî em bêjin azadiya jin bû. Ji bo wê jî şoreşa 19 Tîrmehê bi şoreşa jinan hate naskirin. Em bêjin mîrasê bi hezarê sala kombûnekî xwe li Rojavayê Kurdistan li Bakur Rojhilatê Sûriye da çêkirin. Em bêjin destkeftiyên ku îro yê jinan bi dest xistiye di şoreşa 19 Tîrmehê ne tenê em bêjin destkeftiyên jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ne. Ev destkeftiyê jinên cîhanê tevahî ne, kesê ku heta di vê kêliyê de jî li hemberî wê zihniyeta hanê tekoşîn dikin û berxwedaniyê dikin. Em bêjin slogana em bêjin ya ku cara yekem di Tevgera Azadiya Jin de hat avêtin Jin Jiyan Azadî li Şoreşa Rojavayê Kurdistanê nûjen û zindî bû. Êdî bû sloganeke ku jinên cîhanê rastî jî taybet jinên ku heta ana jî di ber xwe didin bû sloganeke cîhanî. Em bêjin yek ji sîstemên ku ew qasî di Rojhilata Navîn de bi serdestiya xwe, bi hişkbûna xwe, bi neqebûlkirina jinan tê naskirin, ji xwe sîstema Îranê ya ku bi sîstema Melalî tê naskirin. Li gorî wê jî bi hemû hêza xwe li hemberî em bêjin yek çirûska raperîna jinan ji bo ku dernekeve hemû hêza xwe dida ku jina bêtir em bêjin hêza wan bitemisîne. Ew bûyera ku li Rojhilatê Kurdistan dest pê kir bi jina Kurd Mehsa Emînî ku tenê ji bo em bêjin tayekî porê wê derketî ku ji bo wê keziya jineke Kurd raperîneke li Rojhilatê Kurdistan dest pê kir û bo raperîneke gelên berxwedêr yê li tevahî Îranê bi slogana Jin Jiyan Azadî hate naskirin û ev slogan li tevahî cîhanê belav bû, piştgiriyeke xwe ji tevahî ne tenê em bêjin jinan, em bêjin tevgerên şoreşger yê ku em bêjin dixwazin sîstemeke demokrat li cîhanê bê birêvebirin, êdî piştgiriyeke xwe ji bo raperîna Rojhilatê Kurdistan û tevahî gelên berxwedêriyê Îranê heye, ew jî di bin slogana Jin Jiyan Azadî. Ev bûyerê ku têne kirin jî ji van sîstemanan ne dûr in, bi hemû hêza xwe wê her hewldanê tunekirina wê jî bikin. Yanî em karin bêjin piştî di encamê wê de jî em bêjin gelek em bêjin gelê me yê Rojhilatê Kurdistan û Îranê gihan asta şehadetê, lê ema berdewamkirina raperînê em karin bêjin israrkirineke di guhertin û veguherandina sîstemê de heye. Di encamê wê de jî heta vê kêliya hanê de jî berxwedaniyeke pir mezin bi pêşengiya jinan. Tê kirin dîrok wextê binivîsîne jî wê bêje keziyeke keçeke Kurd em bêjin sîstema desthilatdar ya Îranê da hejandin. Em bêjin tevlî ku ew em bêjin ew beşekî wanî yê sîstema li Îranê ku bi navê şirtên yan jî polîsên exlaq dihate naskirin ku em bêjin ew bûn sedem ku Mehsa Emînî hate girtin û hate şehîdkirin. Yanî piştî ku ew bûyera ku derket ya biryara jî derket ku ev polîsê hanê bê rakirin, yanî ev tiştekî bi vî navî nebe jî em jî vê bawer in ev metirsiyek e ji raperîna ku di hundirê Îranê de heye ji bo wê jî ev hate rakirin. Eger hate rakirin jî em guherandin û veguherandina sîstema piştî ev qase sal wê pir zehmet be. Ji bo wê jî karin bi navên cuda ji bo karibin hîn daha bêtir hakimiyeta xwe li ser jinan bê kirin wê bê dîtin. Em bêjin heta roja îro jî em bêjin bidarvekirina jinan, bidarvekirina azadîxwazan di Îranê de nehatiye sekinandin. Taybet em bêjin rewşa Zeyneb Celaliyan ya ku em bêjin di girtîgehê Îranê de ye, tevlî ku rewşekî wê tenduristî gelekî giran heye ama sîstema Îranê heya ana bi mejiyê xwe hişk em bêjin nahêle here Em bêjin derbasî xesteyekê bibe ji bo aliyê xwe yê tenduristî de rehetiyekê bide jiyankirin. Ew jî metirsiyek e ku raperîneke di hundirê Îranê de heye. Êdî bi derketina Zeyneb Celaliyan jî wê êdî ew raperîna hanê hîn daha bêtir geştir bibe. Em jî wekî jinên Rojavayê Kurdistan ku heta em bêjin ev gavên ku hatine avêtin ji bo azadiya jinan, Wekî me gotî jî ev gavana ji bo azadiya tevahî jinên cîhanê ye. Em tevlî ku em li Rojavayê Kurdistan û Bakurrojhilatê Sûriyeyê dijîn bi rihê xwe, bi dilê xwe, bi fikrê xwe em her tim bi raperîna em bêjin ya gelên Îranê re ne û taybet ji bo jinên ku dadikevin qada û li hemberî sîstema Îranê serî natewînin û berxwedaniyekê din meşandin em pê re ne. Em dibêjin bi rihê mehseyan slogana me Jin Jiyan Azadî wê hîn bilindtir bibe. Bi rihê mehseyan slogana Jin Jiyan Azadî hîn daha bêtir wê firetir bibe, wê meztir bibe. Em bêjin bê jin jiyan nabe û jiyana ku jin ne tê de be û ne azad be jî em napejirînin.